Her ji destpêkirina operasyona Supayê Tirkiye bo devera Heftanînê gelek gundên sinûrên nahiya Derkarê û Batîfa hatine çûlkirin û berdan. Bandoreka rastewxo li ser jiyana xelkê ewan gundan kiriye û milk û malê xelkê hatiye talankirin û herwesa bi hezaran dûnemên erdî poş û pawan û darûbar hatine sotin û jinavçûn. Herwesa li ser sinûrê nahiya Kanîmasê Kanîmasê li devera Berwarî Bala heşt gund hatine çûlkirin û gelek xelkê sivîl hatine birîndarkirin ji ber bordûmana berdewam ya Supayê Tirkiye. Ji ber bordûmana berdewam ya Supayê Tirkiye û herwesan ev operasyone eve mayê du salan e berdewam e li ser her du qezayên Amêdiyê û Zaxo û ziyanên zor yên madî û giyanî hebûne û em dibînin amanca Tirkiye li ser van hêrişa bi tenê ew e çûlkirina xelk gundê xwe çûl biket û gundê xwe bi cih bihêlin. Bi rastî jî tirseka gelek zêde ketiye dilê xelkî. Em hêvîdar in ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji cihên peywendîdar ku xwe li kêşe û metirsiyên xelkî bikete xwedan û her wesa divêtin qerebûya ziyanên madî yên hemû gundan bihêne dan da ku xelkî bişêtin bi asanî li ser jiyan û mal û milkê xwe bijîtin.